Berê temaşevanên hêja hilbijartinên Efrînê yên şaredariyê bi dawî hatin û deng hatine hejmartin, encamên dawî hatine eşkerekirin. Li ser vê yekê niha berpirsê rêkxistina El Wehde li herêma Başûrê Kurdistanê birêz Hisên Naso mêvanê me ye li stûdyoyê. Tu bi xêr hatî birêz. Min dixwest pirsa min yekemîn ew be ez bibêjim encamên hilbijartinê çi ne lê niha cenabê te got we xwe ji hilbijartinê kişandiye. Wê demê çima we xwe paş de kişand? Encam ta êsta bi rengekî resmî fermî diyar nebî xuya nekirin ti daxuyan pêr dernexistî Konseya Bilind. Lê encam diyar in e piranî zortirîn nûnerên me ji piştî nîvro de vekişîn. Çima meselê we yî navxweyî bûn yanî nav partiyê de bûn yan we û PYD'ê li hev nekir? Na ji ber ku gelek xiroqat çêbîn, gelek sexte çêbîn di hilbijartina de. Ew konseya bilind. Weke çi sextekariyên çawa çêbûn? Meselen deng hatin dizîn? Deng hatin hêzên ewlekariyên hanîn ê leşkerî hanîn bi sedan hanîn dengê xwe dan. Yanî îrade xelkê pir ciha qaîme ji dest wan girtin. Hêzên esayîşê ketin hundirî xurfê de dengdanê. Tiştin zor çêbîn li pir ciha em hevalên me nûnerên me li pêş bîn. Di gelek şaredariyê de li pêş bîn dengê wan. Demê dîn wana dîn wek xeterekê hesîn yê bi wek xeterekê hesîn. Konseya bilind nikanî bi mêheniyet teamul bikira ne nikanî bi pispiriyet teamul bikira. Heta ew hêza din yê munafisê me nikanî ke munafis teamul bikira ke hêzek desthilat teamul kir digel me. Hemî hêzên xwe û quweta xwe xiste. Ji bo çi we daxuyaniyek belav nekir we negot me xwe ji hilbijartinan paş de kişandiye? Na ta êsta ta êsta ta heta ez li vê derê me hevalên me di komcivînê de ne niha jî telefon min digel wan vekir. Nameyek hazir kirine komîta me ya seyî hazir kiriye sibeynî ê teqdîmî konseya hilbijartina bikin û di dê re sibeynî Daxuyanek ji raya giştî re yê derkeve û her tiştekê tê de diyar be. Dibe ku hilbijartin bi temamî bêne refiskirin û careke din dubare bibin ji ber van tiştê ku hûn dibêjin. Meselen we gilî kiriye li ser van sextekariyê ku bûne. Sibeynî giliyê xwe em teqdîm dikin konseye bes teweqe nakim awa carek din bê. Tu belge ber destê we hene ku sextekarî di hilbijartina de bûye? Bi dehan melahezat û têbînên me hene ji ber wê. We tomar kirine? Belê me tomar kirine, hazir kirine, sibeynê em teqdîmî konseya ew ê hilbijartina dikin. Ê birêz Naso di wextekî de ku her kesî digot El Wehdê êdî gav bi gav xwe nêzîkî xweseriya demokratîk dike û dibe ku bibe perçeyek ji wê xweseriyê. Ev biryara we bi rastî piçekî şok bû yanî. Îro îsbat bî, Kes ne li îro hêviyê bû. îsbat bî ew gotinê wan ti bingeh wan tune bûn. Ev hilbijartina îsbat bike Partiya li Wehdê partiyak serbixwe ye xwedî biryarê xwe ye teserruf kir da ket vê hilbijartina wek partiyak opozîsyon serbixwe. Ger em rast nêzîkî tevdemê bana me ye qebûl bikira bi hesetin li dervayî hilbijartina wek fîftî fîftî du tilt bi tiltekî li ser berjewendiyê hesabê berjewendiyê miletê me lekin îro îsbat bî ew merahanetê dikirin wê digotin eva şanok e û berê her tiştek li hev dikiriye û partiya li wehdê tenê rojekî demokratî bide ew întixabatna hîro îsbat bî gotinên wan ti bingeh wan tune bîn û gotin vala bîn ebed. Yanî armanca we ji tevlêbûna hilbijartinên şaredariyê ew bû ku bi rastî hûn li herêma Efrînê desthilata ku heye bi kêmanî desthilata herêmî yan bajaran li gel PYD'ê parve bikin. Ev hilbijartina hilbijartina xedematê bîn. Talema em hene li ser erdê xwe ne mewcûd ne. Me biryar stand em muşareke bikin di vê hilbijartina re ge em kanibin tiştin ji xelkê xwe re teqdîm bikin, tiştin pêdiviyên rojane yên heyatê em teqdîm bikin. Em ne destê xwe bikin bin cengê xwe em temaşe bikin. Hêviya me bî em gorakariyekê bikin ew xweseriya heye a mewcûd, ew xweseriya tevî selbiyatê wê pêwistiya me ke Kurd pê heye ji ber ku deverên me Kurdî bê xweserî çênabe pêwistiyên me pê heye tevî bi dehan têbîn û mulahazatê me li ser jî hebîn hil muşareka me me muhawile kin em kanibin gorankariyekê tê de bikin tiştekî baştir ji miletê xwe re teqdîm bikin ê heye jî rexne jî li me jî bîn û duhu jî min got kes hebî pirika rexnê me kirin ew kanan tiştekî ji me baştir teqdîm bikin ji miletê xwe re em ê spasiyê wan bikin. We tecrûbe kir birêz Naso ezmûnek bû di ser we re derbas bû hûn beşdarî hilbijartinan bûn û neçû serî hûn dibêjin sextekarî di hilbijartina de hate kirin ji niha û pê ve gava ku hûn bavêjin çi ye? Eqliyê tekrewî, eqliyê bi tenê ez ezîtî yebdo hîn em nikarin xwe jê xilas bikin hêzên desthilat bilexes Partiya PYD nikarî xwe jê xilas bikira. Ev testek wî nimûneyek zor baş bî. Me xuya kir. Ew hêzan nikane bi demokratiyê re teamul bike û nekane encamê wê tehemul bike. Nikane netecê demokratiyê tehemul bikire û illa ki tehemul bikire se ev tiştê îro ê nekira firsetek, defretek tarîxî bi ji bo wan jî. Ji bo wan jî. Encamên vê hilbijartinê wê demê hûn qebûl nakin, hûn îtirafê pê nakin? Em qebûl nakin û ew ê hilbijartina dudî mang ê endamên şaredariyê heye. Ti biryar me nestandî bes rewş wiro bê tekîd em ê. Çend şaredarî li herêma Efrînê hebûn bi giştî? 31 şaredarî. Û li gor texmîna te wê çend têketana destê we eger hilbijartin bi awayekî demokratîk çêbûbana? Kat bi kat em li gel nûner û wekalaê xwe bin malûmat dida me li ba min heye jî xweya ye jî li pir devera yanî ne kêmtirî nîvî şaredariya bi dest me me baniya. Ew jî metirsî çêkir li ser peye de hêşt ew sextê bike ew tiştina ew xiroxetê çêbibe ger hêza me tune be se bi rastî ew tişta nedikir. Tu şer û pevçûn çêbû di navbera alîgirên we û PYD'ê de? Na hevalê me em dijî meseleyê nakokiyê û şer û ew tiştin em dijî ne. Em nirînek ew danistandinek erênî em dikin li gorî biryara civata me fere ev xweseriya heye li ser waqî heye teamulê me vê re divê erênî bê di îtarê wek hêzek partiyek opozisyonê. Birêz Naso tiştekî din ê balkêş ew bû di çapemeniyê de jî gelekî belav bû, sindoqên dengdanê yê ku hatibûn bikaranîn yê hikûmeta Sûriyê bûn. Li ser jî navê Wezareta Navxwe ya Sûriyê hatibû nivîsandin. Ji bo ne tiştekî xerîb e, sindoqê hikûmetê Sûriyê ne. Em giştî dizanin sindoqê hikûmetê Sûriyê ne. Bes şaşitiya wan ez nizanim ji ku derê hatin ew sindoq yanî? Ew sindoqê berê mewcûd in li devera Efrînê mewcûd in. Sindoqê hîn Meclis Şe'b ê Sûriyê ne, Barlemanê Sûriyê ne li Sûriyê mewcûd e. Yanî ji hikûmetê mane, ji dema hikûmetê mane. Berê ji dema berê de mane. Xweseriya Demokrat ne dewletek sindoqa çêbike û memelê wan tune ne sindoqa çêbike. Bila me re waqî bê. Ev tişt na ê berê mewcûd in. Mimkîn e ez ne muteekid im jî ew sindoqê belav bûye rast e yan ne rast e. Lê şaşitiya wan nikanî ew ke xeta jê bikirane yanî. Yanî ji dema serokat hilbijartinên serokatiyê de mane gelo? Ji wê demê de mabûn. Belê ewa mewcûd in e di mudîra mentiqa de mewcûd in e mistewdaa de mewcûd in e. Ez bi xwe parêzer im û 10 caran jî min dîtîne ew sindoqne mewcûd in e yanî. Berê de mewcûd in. Belê. Gotina we ya dawî çi ye? Weke El Wehdê ku yanî peyama we çi ye ji bo PYD'ê bi taybetî ku we xwest hûn beşdariyê di wê desthilatê de bikin, bibin şirîk di birêvebirinê de lê tehemula we nehate kirin li gor hûn dibêjin. Peyama me ji wan re lêvegerekê ji siyaseta xwe re çê bikin. Bi tekîd ev encamên vê hilbijardinan lazim e wan têve bide ew lêvegerekê siyaseta xwe re çê bike. Ew siyaseta îro îsbat bîn ne meqbûl e ji piraniyê miletê me ve. Siyaseta ez bi tenê û tek partî û têkrewî nema, yanî esrê wê derbas bî. Lazim e em bifikirin tev bi hev re ke Kurd xaseten di vê wed'eyê niha Kurd tê re derbas dibe dorpêçkirinê mentiqê Efrîn dorpêçkirinê deverên Kurdî, deverek Kurdî bi tevayî talan bî, wêran bî, Kobanê deverê din jî dorpêçkirîne. Îro ge em destê xwe nedin hev di wek ke Kurd wek yek hêz bi hev re kar nekin yek partî ti carî nikare serrast karê xwe bike û xizmeta miletê xwe bike. We got hîna yanî paye bilindên El Wehdê di civînê de ne. Encamên wê wê sibe hûn ê ji raya giştî re eşkere bikin. Belê em ê jî bêguman li hêviyê bin ku em wan encaman bigihîjin temaşevanên xwe. Gelekî spas birêz Hisên Naso berpirsê rêkxistinî yê El Wehdê li Herêma Kurdistanê ku we dema xwe da me hûn bûne mêvanê me. Zor spas.